Belê temaşevanên hêja beşdariya Sûriye di Komkara Erebî de, karvedanên navxweyî, karvedanên derve li gel Gabriel Mûşê berpirsê Rêxistina Sûriya Demokrat ji Stûdyoya Kurdistan 24 em dê bigirin dest. Bi xêratî kekê Gabriel. Kek Gabriel destpêkê de dixwazim bizanibim nirxandina te li ser vegera Sûriye bo Komkara Erebî beşdariya Beşar Esed di lûtkeyê de çi ye? Ferm. Vegera Sûriyê bo Komkara Erebî bi vê riya ku çêbûye tiştekî nexweş e ji bo Sûriyan dibînin ku Esed nûneretiya wan nake û sedemên ku ev yek hişt ku endamtiya Sûriyê di Komkarê de bê rawestandin bi tevî wê yekê jî ku rejîm Zêdetir di binpêkirin de, di kuştinê de, di derheqê mafê mirovan de helwêsta me wek rêxistina Sûrî ew e ku eger welatên Erebî hewl didin ku biryara 2254 û herwiha avakirina baweriyê ku rê bide ku girtî bên berdan û herwiha ew ên wendayî çarenivîsan bê diyarkirin, proseya siyasî bê pêşxistin ji bo bicîanîna hemû bendên wê biryara 2254, di destpêkê de jî pêkanîna desteyeke veguhestina siyasî ku bi awayekî aştiyane bi ev binpêkirin û ev tundiyê bê bidawîkirin, ev helwêsta me ye wek rêxistina Aşûrî. Ev biryar wek min destpêkê jî de got tiştekî ne baş e, cihê daxê ye. Tiştek li ser erdê nehatî guhertin ji ber ku Sûrî îro tevî ku ew bangên tên kirin di kongira Cedde de herwiha Emman de piştî biryara ku rê da ku rejîm vegere Komkara Erebî em dibînin ku ev hemû slogan û ev pêngavên ku hatine avêtin dibe ku Tiştekî li ser erdê pêş nakeve, di nav de jî vegera penaberan. Ev rejîm berpirs e di ber penaberbûna vê xelkê yan jî koçberina wan nav welat de. Ev rejîm welateke muxederat e, dewleteka kiptagon e. Dibe ku welatên erebî dixwazin ku ji şerê vê rejîmê xwe parêzin. Piştî vê rawestandinê û cemdandina wê ku di doseya Sûriyê de çêbûye bêyî tu pêşketinek di proseya siyasî de dibe ku ev welat dixwazin şerê vê rejîmê dûrî xwe xînin ku di riya muxederata re û doseyên din êriş dikin. Kek Gabriel bes dikare mesela beşdariya Beşar Esed, beşdariya Sûriyê di Komkara Erebî de bibe alîkar jî ji bo çareseriya siyasî. Şansekî wisa jî heye? Ez dûr dibînim vê yekê. Ez dibînim ku biryara Komkara Erebî tiştekî ser erdê çareser nake. Welatên Erebî hemû ji doseya Sûriyê de ji 2015 vekişiyane. Çi artêşa wan li ser xaka Sûriyê tune ye. Welatên herêmî ku Tirkiye, Îran û Rûsya û Hevpeymanên Navdewletî ser erdê ne û em ji bîr nekin jî rola Îsraîlê li esman de. Ev tiştekî naguhere, çareser nake li ser xaka Sûriyê û ti aramiyekê ji bo civaka Sûrî nayne. Wek min got rênexşeya çareserî ew e li gorî biryara 2254 û tişta ku do li Cedde jî hat gotin ew Gotineke bi şerminane hebû ya serokan û şahên ereban. Hin ji wan behsa biryara 2254 kirin. Hin welat jî ku dîtineke wê ya nêzîk li welatê Sûriyê here wek Urdun bi ew jî pirsa muxederata û çekayê her wiha milîşiyatên Îranî ser sînorê wê welatê din jî ku mala erebî li hev digire, welatên din jî bêzar bû ji penaberên Sûrî ku li ser erdê wan e. Ew dîtin hin çi lihevatineke erebî li ser çareseriyê tune. Lê hin daxuyanî wek Emman dibêje ku ew dibînin ku çareseriyeke siyasî çêbe. Li gorî biryara 2254 be, eger wilo be em pêşwazî lê dikin ku ev jî. Hewlên li ê navdewletî zêde dibin ku ev jî rejîm neçar dibe ku destpêşxeriyekê bide û bersiva van hewlên navdewletî bide. Lê tişta me doh li Komkara Erebî dît tiştekî tê tune ye ev yek carî. Kekê Gabriel nuha heger em bigirin mesela Encumena Asayîşa Navdewletî li aliyekî Rûsya û Çîn ku zêdetir nêzîkahiya wa ber bi Beşar Esed ve heye, li aliyekî din Amerîka, Fransa û Brîtanya bêyî Amerîka û welatên Ewropayî rejîma Sûriyê dikarê rewatiyekî di asta navdewletî de bibîne? Dibe ku yek ji armancên banga Beşar Esed ji bo Komkara Erebî ew ku rewatiya bi emre waqe be û ragihandina ew bereya Rûsî li wê de ew jî li ser welatiyên Sûriyê bû. Bi vê yekê tevî ev serkeftina serbazî ku ji vê bereyê re rê da ku ji 60 sedî ya xaka Sûriyê wek min got Sûriye parçe bûye. Ev welat jî destpêkê di Rûsya û Çînê ev serkeftinên xwe yên serbazî nikarîn ku bikene çareseriyeke siyasî ku herî kêm Sûriyan hemû qaneh bike. Bi vê yekê jî helwêsta derve û ya Amerîkî giring e ku dijî vê asayîkirina peywendiyan e û banga Esed ji bo Komkara Erebî, her wiha hewlên ji bo Kongresa Amerîkî ji bo dijatiya vê asayîkirina bi rejîma Sûriyê re û dijî rewatiya ku Esed serokatiya wê bike. Ev hewl dibe ku Dê rêgirî bi li ser rêgirî li vê yekê bike. Em dibînin jî ku ku du rê hene, rêyeke erebî heye ku vê yekê zelal bû di Cedda de û ya din jî ewa çaremîn çaralî ya tirkî rûsî ye li Astanayê. Dibe ku ev her du dijî hev bin ne yek bin. Piştî ragihandina Cedde jî Ku bang kir ku ew hêzên ne rewa ji Sûriyê derkevin. Ma kî ne ew hêzên ne rewa? Taybetî Tirkiye ne û Amerîka ye. Bi mixabinî rejîm nikare bi van hebûna va serbaziyan her du welatan bike. Vê yekê jî ev rê ser nakeve. Biryara 22 54 nabe tiştek ku çêbe. Ku bi hevsengiyeke çêbibe di navbera Rojava, Brîtanya û her wiha Yekîtiya Ewropayê, her wiha li gel Rûsyayê ez dibînim ku rola welatên Erebî destnîşankirî ye bi Îranê re û ku Tirkiye jî li vir û li vir jî Lingek li vir lingek li wir e. Em vê yekê dibêjin ku ev rêkeftin tune ye. Em nabînin jî ku krîza Sûriyê jî dibe ku dirêjtir bibe. Ev tişta ku çêdibe piştî erdhejê tiştek li jiyana xelkê nehat guhertin. Piştî biryara Komkara Erebî Fermanberê Sûriyê ser 13 dolara mayê di mehane de her wiha ji xew rabû. Piştî ku Esed vegeriya Komkara Erebî bû 12 dolar. Keke Gabriel ev yek jî nayê vê wateyê jî ku opozisyona Sûriye divê xwe baştir organîze bike, xwe baştir bîne ziman hem di asta navxweyî hem jî di asta navdewletî de. Ez te rê nakevim. Opozisyona Sûriyê di rewşa xwe ya xirab di niha di beşeke vê yekê li ser xwe hildigire ji ber ku ew jî yekîtiya ku navbera wê tune, destpêşxerî tune lê piştguhxistina navdewletî Ew rêgiriyên ku tên kirin, ew giringiya ku bi Sûriyê dihat danîn bi krîza Sûriyê re hatiye paşxistin piştî Ukraynayê ev yek jî rola opozisyonê paş ve vegeriya ku niha tê daxwazkirin jê ku bi hewlên xwe di civaka navdewletî re, bi Yekîtiya Ewropa re, Bi rêxistinên navdewletî re her wiha bi welatên erebî re ku bibîne ku welatên erebî çi dikare bike ji bo çareserkirina vê rewşê yan jî ku ev welat bang dikin. Ez dibînim ku rola sereke ew e ku gotûbêjeke. navxweyî navbera xwe de encam bide ku nimûneyeke nîşan bide ku di wan navçeyên ku di destê wê de ye. Ev jî ku heta niha nehatiye bi cî anîn. Rejîm di rewşeke baştir de ye lê rejîm Bi welatên erebî re pişta wê heye, her wiha dosyeyên din jî. Werin pirsa dawî yê birêz Gabriel Mûşê, em dikarin bêjin ku niha piştî beşdariya Esed di lûtkeyê de jî çareseriya siyasî ya pirsgirêka Sûriye, krîza Sûriye nêzîktir bûye yan dûrtir bûye? Berovajî em dibînin ku çareserî dûr dikeve û yek ji wan nameyan ku ji Kongira Komkara Erebî Lûtkeya Cede ku Beşar Esedê de beşdar bû, dibe ku hin hewlên cidî hebin ku şoreşa Erebî nemîne li vê navçeyê. Her wiha yek ji wan wateyan ku cûreyeke li pişt vê biryara 2254 hebe ku rejîm ne di nav de be ev jî yek e. Spasiya te dikim Birêz Gabriel Mûşê, berpirsê Rêxistina Sûrî Demokrat li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê me.